Tu ewel bêje Bismillah bixwîne Bihemdulillah Selatullah Selamullah li ser rihê Hebîbullah. Selat û silavên xwe ez rasterast dişînim ji Rewda Mutahhir Padîşahê Medîneya Munewwir re bi taybetî ew kesên ku niha li ser ekrana TRT Kurdiyê ne ew ew kesên ku li ber radyoya Kurdî li min godarî dikin û bi xêr hatine ser çavê min ser serê min re hatine. 19 roja me li pey xwe hişt. Ha me digot ew ê were ew ê were hat 19 roj e. Pêxemberê me çi gotibû? Destpêka wê rehmet, nîvê wê mexfîret, axira wê jî dawiya wê jî ji xilasiya agirê cehenemê ye. Yek rojek ma ji rojên mexfîretê re. Nizanim gelo we çawa derbas kir? Di nav bereketê de, di nav îbadetê de, di nav çawa we derbas kir gelo? Ev ê 11 rojê ku maye bêka gelo ew ê hûn ê çawa derbas bikin? Tiştê ji xwe muhîm ev e, ev 11 rojê ku maye. Yanî hê jî fersend heye. Meriv dikare ku bêje ku aniha îro meriv dest pê bike. Ji ku dera zirarê ew der kar e. Îro mijarên girîng em ê xeber din. Îro em ê cîrantî, heqê cîrana çi ye li ser meriva? Çiqas metre, çiqas mal derdora meriva hebin, ew dibin cîranê meriva. Heqê wan ser meriva heye, heqê meriva jî li ser wan heye bêka gelo. Em ê van yekan xeber din. Îro em ê behsa helal û heramiyê bikin. Îro em ê behsa diayê bikin. Diayê dê bava diqebilin bêguman. Diayê bava wek diayê pêxemberan e jî. Ev dia kîngê muhîm e, kîngê meriv dia bike Rebbê Alemê qebûl dike. Di Qur'ana pîroz de, di hedîsê pêxemberê me de çi hatiye gotinê em ê van yekan xeber din. Lê li ser helal û heramiyê ya rast ev di vê heyama me de êdî helal û heramî li nava hevdu ketiye. Kîja helal e, kîja heram e, çawa helal e, çawa heram e. Em ê van yekan xeber din lê Meseleyekê çîrokeka wek menqibeyeka gelkî xweş e. Rojekê yekî extiyar e, kar û barê wî şîr difiroşe. Şîr. Çêlekî wî hene, şîr didoşe û wê şîrê li nava xelqê, nava meheleyan her wiha belav dike. Rojekê zarokî kurekekî wî biçûçik jî heye, evîna her tim şîr avê berdestka. Berdeska xwe ne zêde bibe. Kurê wî êdî tê wê famê ji bavê xwe dipirse, Bavo cicê çima tu avê dixwî nava şîr? Çi ye? Çima wisa dikî? Bavê dibêje, Hişbe, aqilê te nagire. Rojek, du ro, sê ro, mehek, salek, du sal wisa ser de derbas dibe. Her ro karî wê ew avê berdeskê wê şîrê. Rojekî baraneka wisa dibare, baraneka wisa dibare ku ew çêlekên wî zilamî Hemî ber lehî ve diçin. Bi zorekê bi koteka re dike kurê xwe û wî xilas dike. Babî tabî xemgîn e. Difikire. Kurê jî re dibêje ku baba tu çima xemgîn î? Ya dibêje ez ê çawa ne xemgîn kurê min çêlekê me sermaya me her tiştê me çû. Ê dije bavo divê tu xemgîn nebî. Dije çima? Je ji ber ku wan avê ku te berda sikê şîr bûn lehî malê te bir. Rojek ku yekî ku heramê bike bêguman ew ê were hemberî wî wî herama wî. Îro me li gel van meseleyan li bajarê pîroz bajarê muqeddes bajarê pêxemberan li ber gola Xelîl Rehman bêka vê qelebalixê binêrin maşallah îro roja yekşemê ye. Xelkên yên Urfayê, yên Adiyamanê, yên Diyarbekirê, Mêrdînê jî hatine vê derê ji bo ku demeka xweş bi hevdu re derbas bikin, ji bo ku Remezan û her wiha ya em bêjin vê meha muşerref di nav xêr û berekê de derbas bikin. Em hazir û amade ne. Li gel me bin heta ku li Urfayê bêje Allahu Ekber em ê bi hevdu re bin. Kerem kin.